Şewbeka henekane wek şekerê nav kaxezan e. Şewbeka henekane wek şekerê nav kaxezan e. Hem li gund û bajaran e ew dîwana henekan e. Hem li gund û bajaran e ew dîwana henekan e. Hinek henek, hinek henek, hinek henek, hinek henek. Ji bernameya Hinek Henek cardin ji we re dem baş. Em vê hefteyê dîsa bi mijarê cuda li pêşberî we ne. Belê wekî hûn jî dibînin em çayxaneya Îbo ne. Çayxaneya Îbo bêguman bê xalê Şêro nabe. Niha wê xalê Şêro werê, wê bi kîjan derewê werê? Wê bi derewek ton û nîv kîlo werê. Belê, hûn û derewek ton û nîv kîlo. Dema we xweş be. Îsal rewşa bostan ne baş e. Me xiyar ajut, acûr ajut, petêx ajut, zebeş ajut. Rewş ne baş e. Çima? Yofkê me. Sal baran jî nebarî ne wisa? Na, na, ne ji ber baranê ya. Li her derê pêşiya avê girtine, baraj çêkirine. Ê bi ava misliqan jî bostan neaxdan. Zeko, agir mala bavê te neket û ana tu baxçeyê xwe, bostanê xwe bi ava mislixan av didî. Abla bi çi av dide xalê Şêro? Bila bend biavêje ewra û sa bostanê xwe av bide. Aa, saeta te xweş, ew jî fikrek baş e. Lê niha hûn min guhdar kin. Bostan çawa tê avdan û zeveş çawa tê mezinkirin ez ê ji we re hemî bêjim. Na na em naxwazin derewê te hîn mezin guhdar bikin. Kî derewa dike? Kî derewa dike? Ez û derew. Kî derewa dike bila dinya alem. Ana tiye çi xêrê xwe bikî ha xalê Şêro. Tamam tamam. Ya walla bi rastî. Ha bisekinin. Min jî meraq kir bi rastî. Ya bostan çawa tê avdan? Derewa dike zeko derewa. Ya tamam em jî zanin derewa dike. Ka bêle du deqa em kena. Tu li me guhdar dikî? Ha tu dev ji wan berda. Sal, sala ku qimir zêde bû ket hemî zeviya xira ku xela rabû ew sal bû. Ha. Sal sala çi? Sal sala quzil xwe. Ha. Ez min got ez ez li erebaya xwe ya goyan siwar bûm min got ez herim Betlîsê ji xwe re şitlê xiyar û îsot û û zebeşan bînim. A tu bi ereba gayê çû Betlîsê he? Erê. Çend mehan da? Divê çend mehan da? Çi me, çi me? Hela tu li min guhdar bike. Min ji keça xwe Perîşan re got, Keçê tu ji bavê xwe re çaykê çêke wa ez çim Betlîsê û têm. Normal e. Erê. Keça min keniye got, Bava Xwedê îman da te got, Betlîs bajarekî dûr e hetanê te herî werî got wê çay tehl bibe. Erê rast e, rast e, çay tehl dibe. Erê, erê çay tehl dibe. Ev kerê çolê zane ku çay tehl dibe. Tenê ji çayê fêm dike, wekî din tiştekî ku jê fêm Wê jî fêm nake lo. Ez çûm nêz ez çûm ez ji mal derketim çawa ji gayê xwe re nego ho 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 min dî gayê min mîna tejiya çûn erê wele Xwedê heq şahade. Ya de wisa diçe wisa diçe tu bawer bike ba ez li ser wî li ser ereba gaya ba min dileqîne ha dê me bi sûratekî pir min zêde diçin. Em diçin îca tu Min qutiya xwe derxist, min got ez ji xwe re cixarekê pêçim lo. Li ser ka tu ji qutî derxistî cixare dipêçî. Erê. Erê qala çi dikê. Min derxist, min got ez ji xwe re cixarekê bipêçim, min çawa derxist. Înca hûn dizanin berê riya Betlîsê çel û qulik bûn lo. Min dît çawa tekerê ereba min a gayan li çelê neket, ez bi hewa ketim. Ez bi hewa ketim, qutiya min alîkî de çû, ez alîkî de çûm. Hema min miqnatês derxist û oha kir, wela qutiya min hat. Qutiya min hat, min çixara xwe pêça lê ez li hewa me ha. Hê jî li hewa yî. Min got hetanî ez li hewa li jorê cixarekê ji xwe re nekişîm ez danekevim. Hê neketî ne wisa? Na, na çawa diket min li aqilê. Fantazî. Aqilê wî mêze. Neyse min cixara xwe pêça, pêça wele min destê xwe avêt bêrîka xwe min got ez ez pêxim cixara xwe pê. Min çawa destê xwe kir bêrîka xwe ez çi Çeqmoxê min tune. Dêmek gava ez bi ez bi hewa ketime ya çeqmox ji bêrîka min derket. Ê veger bigire. Ya çi vegerandire ez difikirim ez karim çawa cixara xwe pêxim. Hîç ez xwe re dibêjim ez dibim ala ala ez hinekî bisekirim belkî yek di vir re derbas be ez ê agirî bixwazim. De ê min jî aqil e. Di navê kaş bilî min kî karê li jor bisekine. Weqe hez. Her wê derê hinekî mam te çawa bikim înca hûn dizanin aliyê Serhedê her tim baran heye, berf e, serma ye. Înca beriya baranê wan hûn dizanin wisa ewk lê dixe, brûsk davêje. Erê, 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 erê. Ya min dît çawa brûskekê navêt min got wele fersend e fersend e. Hema min çixara xwe da ber ew agirê brûskê heye min çixara xwe pê xist. Te çixara xwe bi brûskê pê xist e? Erê, erê. Vallahi helal Eşîra te be ji te re. pîroz dike. Bisa ez bere pîroz kim. Wele hûn ker nebin gere ew pîroz bikin. Helal be ji te re xalo. Derûnî. Herê û çima hev pîroz dikin ew? Lê belê te çepkê jî heq kiriye. Min min neyse zêde dirêj nekin li min guhdar bikina. Ez çûm min cixara xwe pê şand ez çûm çûm ew li li gava mirov çê Betlîsekê tê ciyek heye li wê derê mirov ji bo xwarin marinê wan sekinê navê derê çi bûya? Tê ew ji re digotin ava ava cemidî ava ava wexfê. Ez çûm ser ava wexfê gayê min dijê radişê ez jî dijor re zanî. Min di wa yek li wê derê çayê belav dikê. Dilê min çû çayê wele ez daketim xwarê min çayek helanî ser xwe de kir ji xwara xwe jî hilma dawiyê jî lê xist û wê de avêt. Berdewam dikî. Ez berdewam dikim hê riya min piçek maye. Ez çûm ez çûm wê derê ez gihîştim wê derê çend deqe de gihîştim wê derê zanî. Çend deqe? 41 deqe û 25 saniye. Ez gihîştim neyse di çend deqeya de jî min şitlê xwe biwar kir min min ez dikevim vegerê destê malê zanî. Min got wella gere ez vê carê reqora xwe bişkînim. Gere ez beriya 41 deqe û 25 saniye vegerim. Ez de têm hûn bawer bikin ez wisa bix ya êdî êdî nizam ez çawa hatim a. Ez hatim ber derî min saetên hêrî ku ez 39 deqe û 2 saniye de hatime. Erê welle. 39 deqe û 2 saniye min reqora xwe şikinan. Ev du saniye zêde nebûn. Çima zêde bû? Çi zanim. Ew jî ser bû bo ya dibêjim. Ez hatim. Derî li min guhdarî kir. Min got normal e mirov wisa matmayî dibe erê. Ez hatim bidî keça min ji keça xwe re got keça min ka ji bavê xwe re çay kê bîne. Keça min çi bêjî zanî baş e. Çi dibêje? Got bavo hê av nekeliyaye. Di saet û nîvkî de çi Bitlîsê tê Erê. lê hêna çaya te a nekeliyaye. Nekeliyaye. Av nekeliya. Erê. Çima hûn matmayî dimînin ku? Erê. Normal e ne Normal e. Ji bo min normal e Tabii, asla. tabii. Normal e hişê wan Ji bo wî nagire. ne normal e. Ha. Tu min rabêje. Ê em çi bikin? Min got keçê were em bostanê xwe dênin. Min û keça xwe me bostanê xwe danî. Em çû me bostan xilas kir. Em li wê derê rûniştin min dî keçem got baba wey ava me kelê. Hey me çayek vexwar. Vexwar min dî keça min perîşan jî piçek bi aqil e zanî. Li kê çi ye? Li bavê xwe çi ye? Pirsa te jî pirsa li. Got bavo bavo golê me bostan danî ka av. Av tune ye. Rastî jî av. Min got keçê ez bavê te me bavê te navê min Şêroyê Tofiq e zanî. Min rabû tevr û bêra xwe da ser milê xwe ez ber çiya va çûm. Ê. Ê ê ez çûm çiya ku herim avê bînim. Kîja çiya bû? Çiyayê Şerefdînê. He, çiyayê Şerefdînê he. Erê. Demek ajwê tê navê te. Ha Şerefdîn ha Şerafeddîn he. Erê erê beriya beriya ku ew beriya ez avê ji wî derê derxim navê çiyayê Şerefdînê çiyayê Fexredîn bû. Piştî ku min av derxist min şeref dayê kê bû çiyayê Şerefdîn. Ya helal olsun welleh ya. Şeref dayê helal be welleh ji te re ya. Ez çûm ez çûm gihîştim çiyayê Şerefdînê. Min min çakêtê xwe derxist danî wê derê min dest bi kolanê kir zanî. Ev di desta dişixulim Zeko. Tu min guhdar dikî? Ez zanim. Di destekî min de tevrê min heye destkî de jî bêr. Ez tevr lê dixim û bêrê davêm. Der lê dixim û davêjim, lê dixim û davêjim. Nîv saetkê de min 45 metre kola. 45 metre. Eh min kola wela ava te derket. Te çawa pîva? Dibê te çawa pîva? Min çawa pîva zanî? Bi şeref ez ya tiştê tewşo mewşo min pirsî Me mereq kir. Her deh derbê min deqek e. Ez di deqekê de metre û nîv dikolim, 30 deqê min dikê 45 metre. Ji navê de Helal be ji te re. Hesaba te di cî de bû. Te anha çay keq kir. Bîne ji min re çayê bîne. Qehwê vedixwî? Na na çay ji min re bîne. Tiştek din vexwe. Xwe dil xwe tê dixwim, min got ji min çayê bîne. Tamam ji xwe qewe nema. Ê, Zekî, te li min guhdarî kir, te dev ji wan berde. Îcar min ava xwe derxist, da avek cemidî, avek zelal, tu bawer bike mîna wisa cemedê, mîna bûzê ye a. Ê mislekê vexwe. Vexwe. Wala ez ketim serê min vexwar, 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 min got wexta ez avê ziwa bikim. Herê neylê biçe bostana ha. Ha. Ew herî û nav dest û piyê min jî derket. Nûşîcan be. Ha tu bêje ha. Ha em ava wala em ava xwe da pêşiya xwe ez hat. Ez hatim înca ew gundê gundê ku av mavê wan tune ez zanabûm berê avê didim wî alî ji bo ku ava wan bi. De îca tu bibîne gundî çawa kêfa wan tê ji min re li çepika dixin. Ez hatim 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 wele min ava xanî ser bostan. Min dî çawa keça min nedî got bavo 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 got ev çi ye ev çi av e got ev ev ne çem e got ev behr e behr behra reş e. Min got nale keça min navê vî çemê hanê ji niha û pê va çemê reş e. Ewel. Çemê Reş? Erê. Ê Xalê Şêro lê belê ev çe Çiyayê Şerefdîne heye li Çewlîgê ye. Çemê Reş li Mêrdînê ye. Tu dizanî ne? Herê ez dizanim. Na min nizanibû kerê çolê. Zanî dixwaze çi bêje Zekî? Yanî dixwaze bêje di navbera Çiyayê Şerefdînê û Çemê Reş de Çemê Dîcle û Çemê Mûrad heye. Ha yanî dixwaze bêje te çem çawa di wê re derbas kir. Dixwaze bêje tu derewan dikî. A yanî dixwaze wî îma dike. Ne wêrê bêje ama tê wî dixwaze wî bêje. Ez hatim min got bo çi min got av min da pêşiya xwe. Çima? Av li pêşiya min em hatim ber çemê Mûrad min herî ava min li wê derê sekiniya. Li min nêherî nizanê ku de herê. Li bendiyek ku ez rê bidimê keza. Wala min ser çemê Mûrad wisa pirek çêkir li ser pirê jî min qanalekî çêkir û ava xwe di wê re derbas kir. Em hatin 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 ber çemê Dîcleyê jî min dît dîsa ava min li wê derê ji xwe re sekinî. Oho! Ava min ava sekinî gel min bikin. Ava ava sekinî. Erê. Min got tu meraq neke ez ê dîsa rê bidim te. Tu çi dikî Zeko? Ya warê ava sekinî. Ya qeşmeriye neke te li min gotarî bikire. Na na xalê Şêro te berdewam bike. Em li ber çemê Dîclê ava min sekiniye min wela rê da wî jî min di binê çemê Dîcleyê de dîsa qanalek vekir û min anî bû navê çemê jî bû çemê Reş. A tu poşman bûyî ji pirsa xwe? Poşman bûyî? He? Min mereq kiribû ha. Poşma ew poşma kuro pozî naşewtî. Pozî naşewtî. Erê. A hatim me bostarê xwe av da ez çûm malê. Ez çûm malê sê roj di navberê de derbas bû ez malê me min xwe dirêj kiriye wisa min xwe dayî ber beroj tav li pişta milxê wisa hestiyê min wisa ne germ dibin zanî. Min herî wa keça min diqîrê û ber bi malê tê. Keça min perîşan. Min got heyra çi bûye hema ez rabûm ji ser xwe min ez ber bikim min got keçê çi bûye çi bûye tu ve got baba lal bûye divê Neyse min hinek av daye kê zimanê keça min vebû keçê çiye xêr e çi bûye got hê bostan ez zanim yanî qala bostan dike nav bostan tiştek bûye lê çi bûye ez nizanim. Mar falan diye. Erê erê ez rabûm çûm got qey mar ketiye hela çi bûye. Ez çûm nav bostan zeko ez çi bibî. Te çi dît? Zeveşê ku sê ro berê me çandiye, bûne qasî xaniya. Qasî, qasî xaniyekî. Herê herê bê qasî xanî. Qasî xaniyekî. Qustil qult û xaniyekî. Keça min got bavo êdî zimanê ê vebû te. Vebû got bavo ka em ê van zeveşa çawa bibin malê got baş e ku te heyî. Bayek baş e ku bavê min ê Şêro heye got na ya na kes nikare van zebeşa rake bibe malê jî. Tabî bavê ser milê xwe. Min got keça min tu wî ji bavê xwe re bêle. Min got here dê hev werîs bîne ji nav nav gund. Mezin e. Min anî bi werîs girê da da dê hev werîs min bi ser heva girê da wele min zebeşê te girê da ez ketim berê ez ketim berê ez xwe dikim ez dinêrim zebeş naleqê. Min car din te'ne dixwe na na zebeşê te ji ciyê xwe naleqê. Cara sisiya Tanî Xwedê qewat da min min got ya Tu dileqê ew naleqê? Na zebeş ciyê xwe naleqê. Hindik mayî werîs biqetê lê zebeş naleqê. Giran e yanî wê çawa re? Min dî keçan perîşan got bavo got min got here gazî gundiya ke. Çû hebû sed mêr sed jin hatin me kir nekir na na zebeşê te ji ciyê xwe naleqê. Keça min perîşan got bavo got em çima naçin şarêdariyê alîkarî naxwazin. Eh. Min got wele keça min tu rast dibêjî. Ez rabûm. Min got ji xwe wê demê şaredarî jî dest me de hê wê yavê xwe ne qala qayûm mayûm kes qayûm nizane qayûm çi ye. Ez çûm înca wê demê jî serokşaredar zanî kî ye? Kî ye? Osman e Osman. Osman birêz Osman Baydemir heye wê demê. Erê ew serokşaredar e. Tabî beriya ku ez herim min jêr telefon kir. Osman re. Erê erê. Ez çûm min dî wal pêşiya şaredariyê xaliyek sor avêtiye hetanî cehdê aniye. Got te kiriye. Got min kiriye. Ez çûm çawa min dî got wey şêro wey şêro got tu ji gund hetanî bajêr ser çav û ser serê min re hatî me hevdu hembêz kir xêra te û van dera got wellehî ez gelek kêfxweş bûm nizam çi nizam milê xwe avê ser milê wî. Yanê te nas dike. Vê te nas dikir. Kuro em hevalê hev in, hevalê hev. Wisa min milê xwe avêtiye serê em diçin û tên di baxçeyê şaredariyê de. Nalo Aska jî nalo Xalê Şêro ew hûn û Osman amervê hev bin. Hevalê hev bin. Erê. Nalo Aska jî nabelo. Ya çawa nebe qe ez derewa dikim. Derev de de. Hela zekorûnî hela. Yani dixwaze bêje ku hûn ew qas samîmî bû xalê Şero. Hela bise bise. Evraq Vana dibê qey ez derewa dikim. Avî ez û kê ne? Walla ama eger fotomontaj nebe. Ya çi fotomontaj ya? Ew kî ye? Ev Xwedê. He? Hele lê mêzek mêzek. Eva fotomontaj nebe. Hûn şermî bûn. Hûn şermî bûn. Na na bila bise temaşevan jî bînin. Ha mêze ez û birêz Osman Baydar. Pozê we şewitiye de niha rûnê. Walla helal be xalê Şêro. Helal be şera. Helal be şera wallahi. Şu. Ez û Üstad go ka kerem ke tu go ez karim ji bo te çi bikim zanî Osman ji min dibêje ya. Ez karim ji bo te çi bikim go hal mesele ev e wela min zebeş ajotiye û mezin bûn ez nikarim vim malê min got ji kerema xwe re hevik vînc û çend hev kamyona bidî me ez herim bostanê xwe tu bikim ez bim malê. Vînc û kamyon. Erê erê. Ama hakî de çi dikare wî zebeşî rake? Walla ya. Got tu çi dixwazî got ez şarêdar şarêdarî hemî di xizmeta te de ye. Tu çi dixwazî hema bibe. Helal be jî. Era rabû min nedê heb kamyon û hevik vînc da pêşiya xwe ez hatim. Tu dibê qey gan in ha ez zim dayî Piyan ticar tiştî dirê pêşiya xwe. Erê. Min anî ne se me wisa ge girê da vîncê girê da danî ser kamyonê me şand nav gund. Yê didiya girê da me da ser kamyonê me ew jî min dî keça min ew jî dişê nav gund ha keça min perîşan got bava tu çi dikî got. Ew qas zebeş got kî yê bixwe got wî yê çî nav gund got gundî pênc roja bixwe naqedê. Baqil e. Got wî jî got bişîne ji dera re bişîne. Min got ah ça wisa nego hat hişê min. Ez Osman geriyam. Ez Osman geriyam min got Osman min got min got kampanyakek min heye. Got kampanya Proje. Erê projekek min heye min got got proja te çi ye min got her her bajarek zebeş e. Min got lê ez naxwazim di vê projeyê de navê min derbas bibe min got tenê bila navê we derbas bibe. Ew qasa jî mutewazî ye. Yani helal be ji te re. Helal be ji te re walla. Helal be. Erê çespikek jî heq kiriye. Erê erê mala we awa mala we awa. Min zebeşek da ser kamyonê min berî û da Mêrdîn. Mêrdîn. Erê. Mêrdîn. Erê. Mêrdîn. Mêrdîn û Qizil Qul. Tu dibî qey min şandiye Brezîlyayê. Kuro Mêrdîn a vê vê derê du gav ew. Ew jî ji bo we du gav e, ji bo min gav ke. Min yekî din ne me rakir danî vîncê wisa rakir min got weleh ger ez viya bikişînim. Ez dixwazim biwezînim ez bim hela kîloyê çi qas. Wela ez jî meraq dikim. Min da ser we ew kê kîloyê tu zanî çi qas. Sed kîlo zêdetir e zano. Ela li heşê wî binêre heşê. Sed kîlo bûya min ê bi destî xwe rakira. Tam ton û nîv kîlo avêt. Ton û nîv kîlo zebeşek. Erê min yekî din da serê min şand Batmanê. Batman. Erê. Batmanê. Erê erê. Batmanê. Batmanê xwe ser xwe. Min yek da serê min şand Cizîrê. Min yek da serê min da şand Şirnexê. Helal. Min yek da serê Min şand Geverê. Helal be. Min yek da serê min şand Colemêrgê. Her bijî. Min yek da serê şand Wanê. Helal be. Yek da serê şand Sêrtê. Helal be. Min yek şand da serê şand Rihayê. Helal be. Min yek da serê min şand Cewkê re şarêdariyê re min got bila xebatkarê wî bixwe. Ha wala. Îca tu nebêje. Hele rûnî. Gelo em dikarin bejna xwe li ber te bitewînin? Te bitewîne bitewîne. Tamam ez jî dikarim. Belê, niha skêça me dorê de alîgirê Amedsporê ye. Alîgirê Amedsporê hûn zanin nav wan de xort hene, jin hene, zarok hene, kal û pîr hene. Ji ber wê yekê me jî ev mijar girt dest. Belê hûn û alîgirê Amedsporê. Dema we xweş be. Ma tu birê me mamate na temam. Temam birê min temam were were. Ya temam birê min temam. Tu xwe jî dizanî gere em îro piştgiriyeke mezin bidin taxima xwe ha. Ya tamam ez hatim hatim. Ya temam birê min temam ez sakîn im. Kî ne? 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 Ha, kî ne? Ey! Şeş û şeş dubare, neke li min nimare. Li vî welatê giranî navê min e Diyariyê. Lêxe kekê min lêxe. Eyt! Ez im ez! Keça felemez im ez. Şev û roj li ber pez im, torna qurşin geçirmez im ez. Lêxe! Eyt! 25, 25, 50. Ez im ez layê firincî. Hûn deynê xwe nedin ez ê serê we bikim du cî. Lê kevrê min lê ke. Tamam tamam oğlum. Hûn çi dikin? Hadê. Oley! Oley oley oley! Amed Spor! Oley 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 oley! Amed Spor! Gelinin! Amed'im! Gelinin! Amed'im! Em ê îro çi bikin? Em ê serkevin! A serkeftin! A serkeftin! Tam tam. Îro divê em li ser navê taxa xwe piştgiriyek mezin bidin taxima xwe. Ji bo çi? Amed rûmeta me ye! Ji bo çi? Amed rûmeta me ye! Tamam divê enerjiyek wisa be tamam. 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 Oley! Oley oley oley! Amed Spor! Kuro kaçê ev çi qîşqîja we ye? He? Bibore xaltiya xêriya bibore. Xaltiya xêr yanî maça me ye yanî yanî ha. Çi ji min re maça we û çima min re esir dikin? Biborîne xaltiya xêr yanî yanî lê. Ez eger tenê û rebenim û ku ez xwe re serê xwe dayînim be ser bi Elîfê ji xwe çavê xwe bi çekî germ bikim û çima nahêlin di taxê de û xwe diqîjin? Xaltiya xêr yanî yanî ne te ne nalîzin yanî taxma maça Amed Sporê ye ha. Hê ji diaxivî, hê ji diaxive kuro. Herin topa xwe hildin herin cihê ki din ji xwe re bilîzin de. Ta xaltiya xêriya ta û em diçim xatirê te. Yaw xaltiya xêriya te me şaş fêm kir ha yanî em naleyîzin Amed Spor dilîze em çin stadê bo piştgiriya wê ha Hê yanî. ji diaxivî min ji te re tu terbiyesizî tu kurekekî terbiyesizî. Bisekine ez têm xwarê. Û bisekine. Na birê min ji min re dibêje terbiyesiz ya. Çi diqirî oğlum? Çi diqirî? Ma qey terbiyesiz im birê min ya. Hûn diçin ku? Em diçin maçê. Va, maça çi? He? Maça Amed Sporê ha. Goçê ez te re dibêjim ez nekek tenê me ji xwe aciz im ji xwe neçe ji xwe re ba min bimînin de de qurbana we bin de. Biborîne lê xatiya xêr ya yanî yanî îro ji nabe ha yanî. Kura ez te re dibêjim ez jineke tenê me min xeberdanê ji bîr kire biçeke sohbetê bike. Erê xaltiya xêriya em dikarin ji bo te çi bikin? Rûnê ka vê derê rûne em ji xwe re sohbetê bikin ha. Gere em biçin xaltiyê wala îro nabe ha yanî. Dê eva na merin ya. Oley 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 Amed Spor. Çi bû? Hevalno, divê em xaltiya xêriya tenê neyêlin. Yanî birê me anî anî xaltiya xêriya, maç, stat, hirç, gêrek, govend. Ew ji te re gotin terbiyesizî te ji min bawer nekir. An dîsa ji min re got terbiyesizî ha. Xaltiya xêriya mezina taxa me ye, divê em wî tenê neyêlin. Ya tu dizanî îro ji bo me pir rojekî girîng e ha yanî birê me ya. Xaltiya xêr ya. Ha. Tu qet çiye maçê an na? Ka mezgê qirempona min tune ka çi her maçê. Xaltiya xêr ya ê me jî tune ye em tu çi piştgiriyê didin Amedsporê? Wa. Erê tê werî an na? Wala nizanim ka ez ê çawa herim. Were were. Ka mezgê ez ê werim ez ê çi bikim mezgê. Ya me çi kir tu jî wê bike. Wa. Erê wila. Uy, çi xweş e. Adem çi? Tamam adem biçin em. Oley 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 Amed Spor! Oley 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 Amed Spor! Oley, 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 Amed Spor. Be. Gîninem! Mezgî. Kurdinem. Meryem dizane. Gîninem! Gîninem! Ya tamam bira. Gîninem! Awatinim. Kî nine? Awatinim. Em ê îroj çi bikin? Em ê li ser kevin. An serkeftin. An serkeftin. Kuro tu çima dibe guhê min xwe tu qîjî xwe re? Aa çav bize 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 bize. Dest pê Taxima kir. me derkete atexê ha. Diyar. Ez nabînim ka ji min re bêje. Ya xaltî hanê ha Yusuf Paz avê te Evdila ha Evdila Evdila nas kî? Evdila kî ye? He Evdila kî ye? Ya xaltî yanî Evdila lîstikvan e Evdilayê biçûk. Evdila piçûk e çima tişe lîstikê dilîse yê piçûk ayê kêlekê ji xwe mezin e. Ya ew ne biçûk e paşnavê wî piçûk e xaltî. Wî tu çima nabêjî ha? A deqe ki deqe ki. He çi bû? Anê Evdila ha pas avê te bidinî Mansur ha Mansur. Erê erê. Mansur Hecî Elî. Ya erê xaltî erê ya. Ew e he ê de mensî de ê çi dike mensî? E a Mansur ha diçe a Mansur nêzî qelewan bû ha xaltiyê. Dilê de Mansur bilê min de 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 Mansur bilê min de. Çi bû? Lê qelecî wan top girtiya. Qelecî yo! Yo qelecî! Yo! Dîsa te, dîsa te. Ez ê te hevekî wisa devê te xim diranê te hûr hûr bikim ha. Ya kaptan ha! Topan ha destê raqîb da ya. Raqîb? Xaltî me ey reqîb ew reqîb ew. Ya taxima ku li hemberî me xaltî ya ma tu nizanî ya. Tu çima nabêje ji min re? Ka bize bize bize. A lîstikvanê we heşt numara top avêt yê 18 numara. A 18 numara çû. Ya berawa bidin Yusuf abi, Yusuf abi berawa bidin qurbana te bikin. Ya çû çû. Here, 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 here. Mesut abi xwe bikin bikin ya. Gol! Gola, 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 gol, gola, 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 gola. Û çima kêfa xwe nakin? Xaltiya xêriya. Ha. Me gol xwar. Min got ka me avêt wan. Na, wa avêt me. Ya wana me xaltiya xêriya. Tu jî tiştek acêbî yanî Ser sincê qelecî ye qelecî topê negirt pir qelecî. Ja ka bizane bizane. Ê çi bû ê ê ê ê. A xaltiyê a qelecî Evdila top avêt Mensûr. Mensûr he Mensûr Hecî Elî he. Ya erê xaltiyê erê ya. Ê ê Mensûr çi dike xwero. A çalim avêt xaltiyê na. Kaşê re bêje min re silavê min ji diya xwe re bêje ha. Ê na tu bizane ez ji te re bicim xaltiyê yanî yanî ya. Mensûr. Ê tam bêje bêje kurê bêje he. Ê. A avêt Mensûr dibe ne Mensûr diçe ber bi qelewan ve dikeve. Aferin ê. Mes Mensûr Mensûr abi Abdullah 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 Ya bir Abdullah şu kurbana var mı ya? Hadi hadi hadi. Dede at kurbana da şu. Weka goya Xwedê. Ya xaltiya xêriya tu çi dikî? Te serê malê me şikand. Mizgîn te nedî ber guhê min diqîrê ez ker kirim ha. Ez ya mazî bikim bi min araştırma. Tu çima xwez diqîrî o xwez neqîre? Wey. Ya bre min. Ya fira dikim fira. Ya bre min sakin min yani yani. Te ji wan berde ka çi be Mensûr çi kir? Evdilayê piçûk ê. Ah Mansur Mansur. Yani Mansur Mansur. Mansur ne yapmaz Ahmet? Abdullah Buçuk. Abdullah Buçuk da ne bre min ne bre kurbana bre. Yani. Gol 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 pire gol gol. Ay ay ay. Xaltiya xêriya tu çi dikî? Mizgîn ew ji ber de guhê min diqîre guhê min ker kir. Ha, te serê her kes jî şikand. Na na ne ji destê xwîn na ev ra dikin. Ya çi bû? Ne hakem betal kir. Ne gole betal kir. Çima betal kir? E offside xaltiyê offside. Offside. Sinceva, sinceva da ha. Offside. Offside çi? Ha, mizgîn. Ev nizane nizane ez zanim. Bize ji te bêjim offside çi ye? Ey. Ez û diyar em taximekî ne. Tamam. Ev taxima hember e. E, Tu were. Çima zimim? Ya were oğlum. e, e. Ee, Çi tu were bû? vir. Tu were vir. Here were. Ev der qele ye. Ev der qele ye. Ee? Heke ez He. li paş hevalê hevalê din bim. Tamam. Ev qebûl nake. Ez defansım ew forvet. Erê. Tamam. E. Divê dema ku dema ku vê hevala min, hevalê min, topê bavêje min, E. divê gerek ez pêşiyê bim, ez bavêjim wê gavê dibe gol. Heke ez paş bim, ez bigirim, bavêjim ew dibe offside. Wa. Ew dibe offside. Ey aferin. Ey ya. Ey çi bu êdî çi bu? Ey çima qebûl nekir? Ê qebûl nekir xaltî anî offside da. Erê offside tiştê ku mizgîn got ne offside bû. Ya hakem hakemek ne baş e ha xaltiyê ya. Çima? Ê ji me hez nake loma. Hakem yû! Yû hakem yû! Ka. Kayê Xwedê. Dijminatiyê û ji me re dikin dijminatiyê ha. Kî zane hekem ka tu ji min re bêje. Tu ji min re bêje kî Ya zane. xaltî ha wî forma wî reş heye ha ew ya. Ha ew ha ya. Erê xaltî ya. Te bisekine te bisekine. Te bisekine viya ya ku bala min e te bisekine ez ê viya têxme çavê te heye. Ya birê min viya maç qetil kir ha. Viya nayê qebûl kirin birê min ya. Ma tiştê wiha dibe birê min ya. Buro, eva çi ya? Xaltiya xêriya da ketiye sahaya. Buro ma tu nabînî ha gopal de xistiye destê xwe û li bera wan dide. Ez serî xe xaltiya xêriya serî hekem xe. Ab şep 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 şep. Polês ket polês kete sahayê. Aa dixwazin xaltiya xêriya bir çav bigirin. Lê lîstikvanê ame sîpar nayê. Bijî! Xaltiya xêriya, xaltiya xêriya, xaltiya xêriya. Gelê me hêja ji bo xatirê Xwedê ka a me sporê tenê nehêlin. Ji xwe ez jineke tenê reben im. A me spor tenê nehêlin. Dê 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 qurba qurba. De werin werin werin. Ba qurbana we bin werin werin. Amedê serhildane. Lê Amedê Amedê. Amedê serhildane. Şampiyona me spor. Tu di dilê me de yî. Lê Amedê Amedê. Tu di dilê me de yî. Şampiyona me spor. Amed spor. Amed spor. Amed spor. Amed spor. Amed spor. Amed spor. Belê niha wê skêçek bi navê Xwezgînî were. Skêça Xwezgînî ji du beşa pêk tê. Niha em ê beşekê bileyzin û hefta ku were jî em ê beşa dudiya bileyzin. Belê Xwezgînî yanî Xwezgînî erê wisa. Niha ez xwe didim alî hûn û Xwezgînî. Dema we xweş be. Nazê bise Nazê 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 bisew. Dev ji min berde. Ê keçê hele hele bise bise ana çi bû kîjan mozê dîsa bi te girt? Dev ji min berde bes carek min de nekevî pêşiya min. Êdî ne tu min nas dikî ne jî ez te nas dikim. Dev ji min berde. Çawa dev ji me berde? Eynî wisa. Ez êdî naxwazim rûçikê te jî bibînim. Ê ne me qasek berê behsa zewacê dikir. Hindik mabû me besê zarokê xwe dikir û dibir dibistanê qeyd dikir. Ji bîr bike, hesab ke te xewnekî ne baş dît. Çima ne baş? Ew xew mirazê min e. Lê ji bo min bêmirazî ye. Ev pirsgirêka te ye Nazê. Rast e, pirsgirêka min e. Ez ê jî çareser bikim. Lê kar te min neketiye. Keçê, hele bise, tu xwe ser hêskî kesê nebê kapê wê jê dizîne. Ana kêş te re çi gotiye? Tu bêhurmetî li bavê min dikî û dûre dipirsî kêş te re çi gotiye rê? Ê, ana kê da di hewşa bavê te de çandiye? He, min kê lê bêhurmetî kirî? Te got wê hêrs bibe, min jî got bila hêrsa xwe te. A, bibore, bibore, min got bila ava sar serê xwe de ke. Na, te wisa negot. Lê min çi got? Te çi got got? De were hêrsa xwe ya giran raneke rih û canê min. Were em ji xwe re qasekê li vir rûnî û xeber bidin. He were, were, were. Tu bi viya re rûne bi viya re jî xeber bide. Lê ez naxwazim te re xeber bidim. Keçê de hele were, were em hine xeber di belê hêrsa te ji Na ji te got. Ha bê bi Xwedê. Ê bi xwe bi Xwedê. Ê de heke wisa ye nazê biceme û here. Ji ber çavê min winda bibe. Zû! Ji kê re dibêjî he? Ji xwe ez herim. Here here, çiqas zû herî ew qeş te re baş e. He, ez ê jî werîsekî bibînim û xwe dar dakim. Bila ev dinya ji pênwazekê xilas be. Hingê jî bila dilê te û bavkokê te rehet be. Bes, êdî ez nikarim ber xwe bidim. Tevî ku bavê te nayê lê em gihîjin mirazê xwe. Tu hîn li vir î he? Ne min got biciheme û here. Çawa tu yê xwe dardakî? Eynî wisa. Ez ê werîs li dora siyê xwe bigerînim, bigerînim, bigerînim û ser dara hanê. Nane ew hinek sist e. Ya hanê xwe dar da. Çawa? A wisa. Mêze wê zimanê muha ji devê min derê. Û ez ê di cî da bimirim. Te zimanê min dît? Ê de baş e, baş e here. Heke te zimanê min dîtibe de here. Here, here. Tu here, here. He, here bise. Gelo qetek werîs di çentê te de tune ye? Werîs? Erê. Na. Ê de here, here, tişt nabe. Ez ê bi qayîşa xwe biceribînim. Ez ê qayîşê li dorastiyê xwe bigerînim, bigerînim, bigerînim û ser dara hanê. Na, na, hinek sist e. Ya. Wî çû. Ax Nazê ax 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 Nazê ji destê te Nazê. Nazê Nazê. Hat! Ê hewsa bêje ha. Ez ê xweş. Dorastiyê xwe bigerim. Çira neçûyî? Ez tirsiyam. Ay, ji çi tirsî? Tirsiyam ku tu xwe dardakî. Gopuka ku heft xasû xeniqandiye ji milqiniya cêr tirsiyê. Ma tu jî tirsoneke tirsî. Ez dikim. Dibînim, heke tu ji min hez dikî tu çima hêrsa min radikî? Çimkî te xeberên ne baş ji bayê min re dibêjî. Ê keçê, ma çi bû peyva xirab devê min derket he? Peyva xirab ji devê min derket, derket Nazê. Paşê jî. Paşê jî min tiştek xirab negotiye. Dema bavê te naxwaze bide, bide hêrsa min radibe. Tu ji ku zanî ku naxwaze? Ê ne te bi devê xwe got. Ne min got ev vê gavê naxwaze. Ê carmaneyek e. Naneyek e û qet te nas jî nake. Ê çima naxwaze tu bizewicî? Ne min got ev vê gavê naxwaze, naxwaze ji nava serê xwe bikim gêja gêja mêr û zewacê. Na na ew ne wê yekê naxwaze. Ez zanim ew çi dixwaze. Çi dixwaze? Ew dixwaze te bi yekî zengîn re bizewicîne. Lê ez kî me he? Ne dê ye, ne bav e, ne hal e, ne mal e, ne nan e, ne dan e. Evdarekî li ber deriya me loma jî naxwaze qîza xwe Qet bizewicîne. hay û baya wî ji te tune ye. Ê Nazê hay û baya wî ji min tune ye tu ji ku zanî ku naxwaze? Ne min Neyse tu naxwazî min fam bikî. Ez dixwazim lê divê tu jî min fêm bikî. Ez nikarim wiha ronîm. Ez wiha ronîm wê rojekê bavê te rabe û te bide yekî din. Tu fêm dikî an na? Fêm dikim. Fêm nakî. Berê te digot ez hê bi mekteba xwe xilas nekim. Ez hêviya te mam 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 îcar nehtim ku bavê min naxwaze. Kî ye wan salên min ê vala derbas bûn min vegerîne? Ma tu poşman î? Ez ne poşman im xatûnê. Xatûnê ez tobedar im delalê we. Îca divê ez xwendina xwe. Aşwer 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 ha we dît îcar ji xwendin derket. Ê lê bi Bi gotina min Nazê he ez çend sal li hêviya mezinbûna te ma hetayê tu mezin bûyî. Ez ê çar pênc sal li benda xilaskirina xwendina te bimînim, pênc şeş sal li benda koma konsera govenda te bimînim, neh deh sal bimînim kêfa bavê te ew bê bixwaze te bizewicîne. Ma te got qey ez qijik im he? Ez ê 300 salî emir bikim. Bi Xwedê bi Xwedê Nazê ez qijik bim jî ez dîsa têra te û bavê te nakim lê. Em çi bikin qijikê min êdî. Nizanim. Dibêjin av di golan de dimîne genî dibe. Wa! Tu xwest dev ji min berde he? Ji xwe re yeka din bibîne û pê re bizewce. Nazê, dema Xwedê aqil belav dikir te xwe di kîjan şikeftê de veşartibû? Ez te digeriyam te çi ku bî lê çawa dike derê. Lê haya te ji devê te hîn tu çi dibê? Na, lê em çawa bikin? Nizanim em çawa bikin, nizanim, nizanim. Na, dizanim, divê te me hev bidî nas kirin. Çawa? Nizanim çawa lê divê te me hev bidî nas kirin. Bê xwezgînî nabe. Ew dikare te şaş fam bike. Tu merivê xwe bişînî dibe ku ne te ku tu birevîne wê te bikuje. Îcar çi bila min bikuje, wê qîza xwe ji nebî bihêle. Deyno, lê tu qet min nafikirî ez ê çi bikim? He, ew jî rast e. Bavê te bikujin, mêrê te têkevê hepsê, qe ne hal e. Nazê, bi rastî jî wê min bikuje. Nizam, te hew dît ku ji tiyê çi bikim? Ê wê gavê nizanim ez ê çi bikim. Ê Nazê ez dibêm tu rêyekî ji me re bibîne tu nabînî. Nazê em ça bikin Nazê. Nazê bi Xwedê ez bi roja bi sala ez meha fikirî me û rê mê tune divê tu me bi hev bidî naskirin. Hev nas. E wele min û bavê xwe derg me hev bidî naskirin. Erê ez ê bêjim bavo vê xortê delal nas bike ewa tîtal e em ji hev hez dikin wê hema di cî de min bikuje. Keçê ev bavê te xwînxwir e, hov e, mirov nedîtiye yan çi? Bavê xelkê çawe bavê min jî wisa ne kêm ne jî zêde tey bavê xirab nedîtiye. Erê erê me bavê xirab nedîtiye. Li ku ye niha? Kî? Gilgamêş bavê te. Li malê ye. Ha li malê ye. Erê ma ku dihere mobîlya tamîr dike. Lê te çima hetanî niha ji min re negot ke û bi xwe hat li çoyê min ket. Hadi em her ez alîkariyê wî bikim. Ez bawer nakim ku alîkariya te jê re lazim be. Ez dilê xwe dibêjim lê te her tiştê henêk fehm dikiya. Nazê, Nazê ka were em ê wiha bikin. Çawa? Tu bi qesdî xwe nexweş bike. Ez ê te bim warê. Wekî ku min alîkariya te kiriye. Di wê navberê de em ê hev nas bikin. Êdî paşê Xwedê çawa li hev anî? Nabe. Çima nabe? Çimkî heger ez nexweş bikim hêka ez doktora bikim. Hatin çûna te mala me ji newcê. Newcê. Ku em bêjin te bavê min xapand. Ê. Tu yê çawa toxtorê bixapînî? Ê hetanî wê çaxê em ê hev nas bikin. Paşê em nahêlin doxtor bê nasê. Em ê bêjin tu li erdê ketî. Te hinekî nigê xwe êşand û min te anî malê. Me nû hevdû dît. Berê me qe hevdû nas nedikir. Hev nas nedikir. Heger hev nas nedikir tu çawa tê xwezgiriya min? Îcar çi di rê de dilê min ket te. Erê lê çawa? Çima nabe? Nabe ez nikarim derewa bikim. Nazê car cara feydê derewa jî heye. Fêm bike ew dere ji bo me lazim e. Ew dere fêkiya evîna me ye. Ez tenê tiştekî fêm nakim. Çi? Çima ew qelez dikî? Ha? Tu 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 dixwazî dest û pêm bigire û bikî kela zêrîn ne wisa? Ax ax Nazê. Ew kela zêrîn hebûye derdê min çi bûye? Ne tenê te min ê xwe jî tê xistandirê wê kelê. Dibînî tu dixwazî dest û pêm bigirî û ji min biqetînî. Nazê te îmana min çikanda. Bes e ya. Tu bêje tu razî an na? Na Tîtal ez ne razî me. Heta nagere te zanibûye ku ez derewan nakim û ji derewan jî hez nakim. Hewce ku tu ji wek min derew nekî. Ev ne derew e Nazê ev rê ye rê rêya bextewariyê me ez dixwazim ser vê der bikişîn hev. Demek rêkê ne baş e. Rêkê din bibîne ez çi wê dê bavê min ê min bikuje. Herê herê xwezî min ew bavê te termînator bidîta. Nazê ew ji xeynî kuştinê dikare tiştekî din bike. Dikare dikare li ber xwe nekeve. Herê herê kî zane dema çavê mirov lê bikeve wê ziravê mirov qete. Gelo bejna wî heft metre heye? Eger lazim be heft metre jê bavê heft metre jê ev nikare tê ez çi mêdê. Ê nasê me ne ku em ê ça bikin. Nizanim bifikire serê tê li ser wan milan ne tenê ji bo xwarinê ye. De îca were baweriya xwe bi Nazê bîne. Ax Nazê te ez cî kirim Nazê! Ay Tîta! Tîta nige min nige min nige min! Tîta zû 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 were zû! Wey Nazê çi bû ez hatim hatim! Nigê xweş. Nazê nigê te çi bû? Em hatin. Em hatin. Mala we li vir e. Erê. Qata çenday? Kata hefta. Hefta. Ê tam adem hilkişin hilkişin. Na Tîtal ez ê tenê erim. Çawa tenê? Fam bike Tîtal ez nikarim te bibim mal. Wê bavê min nebêje ew kî ye te ji ku aniye. Ê jê re bêje min alîkariya te kir. Ha êşa nigê min derbas bû bû ez dikarim tenê jê erim. Mîratê çaxa em hatin ber derî paşê derbas bû ha ev çi êş e? Lê te dixwast heta hetayê bêje. Na çima heta hetayê qe nebî hetanî min asiya xwe da bavê te. Eva jî bextê min e çi ez ê niha çi bikim ya. He Nazê ka ez kevirekî bînim nigê te xwe birahinkî din jî bêşî he Nazê. Kuro tu dîn bûyî tu dixwazî nigê bişkînî. Na na bi şeref ez ê wisa hêdî lêxim ku neşkê. Kuro la biya diştê te bike bişkanê. Erê lê çawa bê deqê hema min nigê xwe da ber vir wê jî kevir lê xist he. Lê ez ê çawa nasiya xwe bidim bavê te? Ez fêm nakim tu dixwazî bi min re bizewicî yan bi bavê min re? Axir divê ew îznê bidê. Ke lazim be wê vê şikanina nigê min jî îzn dikare îznê bide. Adin gava min di vî halî de bibîne bawer nakim bixwaze te nas jî bike. Bi xebera xweş mar jî ji qula xwe dertê. Xeberên xweş ra jî wext û dem lazim in. He bi gotina te ez belesebeb hatim he Nazê. Wisa nebêje Tîtay. Heger tu niha de nexwazî min fam bikî, paşê min çawa serê xwe bidin ser balîfekî? Heger ez dibêjim nikarim demek nikarim, hinek hêşê xwe bîne serê xwe, yaw tu bi rastî jî gêj î ha! Ez gêj im erê Gêj î lê çi? Nazê heke ez gêj im bide rê û here. Ez ê bêyî te rêkî ji xwe re bînim alîkariya te ji min re ne lazim e. Ji xwe nafikirim alîkariya te bim. Pir baş e, min re jî ne lazim e. Nigê te qenc bû. He? Erê! Di heke wisa ye Nazê bide rê here hîna bi rastî bi kevirê gil nede û nigê te neyêşandiye. Tîtal! Here here! Sal tu bisekine. Gel! Tu bisekine sal. Tu bisekine. Tu bisekine. Ah Nazê te ezî kirim Nazê! Nazê te ezî kirim Nazê! Ah Nazê! Alîkarî lazim e? Bicemin, bicemin, ne lazim e alîkariya we ji min re ne lazim e ez ê bixwe. Erê xwe bi xwe tu çima wisa xwe li erdê dixî? Dûrî min erin ez ê bixwe. Erê camê kesî ji te nestandiye, te nebe li ser vî erdê sar re be tu ê zikêşî bûyî ha. Îcar çi bila ez zikêşî bim bila dilê we hemiya rehet be ha. Eger tu nexweş ketî gora bavê min jî gora bavê te jî tê nikarî tiştekî bi xwe bikî ha. Ez ê çi nikaribim? Tê nikarî bi xwe bikî. Çi? Ez çi zanim qaje qaja te ye tu dibêjî xwe bi xwe. Ji zû ve ye. Çi zû ve ye? Ji zû ve ku ez kim qaje qaja. Ka çend deqîqe ez te temaşe bikim berî min çiqas wext e Xwedê zanê. Hey! Ê bibexşîne apo qusûrê mêze nekim min got qey ez tenê me. Tişt nabe tişt nabe ez sewa te tirsiyam ber te ketim min got qey çi bûye tiştek neqewimiye ne wisa? Na na tiştek neqewimiye apo. Çawa? Tiştek neqewimiye apo. Ji min re digotin wê qiyamet rabe min bar nedikira. A niha ez bar dikim ku wê qiyamet rabe. Û ez zanim wê kî jî vê qiyametê rake. Kî? Wê rakî. Ez? Erê. Çima qey ez deqiyanûs im? Ya nizanim tu deqiyanûs î yan ne deqiyanûs î. Tu dibêjî tiştek neqewimiye qaje qaje te digihîje her şazmana. Ê apo Xwedê jê razî min got qey ez tenê me te jî pir dirêj kir ha. Wîî dê me bela tiştekî wiha ye ha. Tamam tamam tiştekî alî te bikim heye? Na na tu nikarî alîkariya bikî. Tu kesî nikare alîkariya min bike. Ha, min fêm kir. Te çi fêm kir? Me her tişt fêm kir. Çi? Qîza kê ye? Kî? Awa ku agir berdaye boça te. Boça min? Apo qey dûman jê radibê. Apo. He. Te ji ku derxist ku ji bo keçikê ye? Ê kurê min tu hê nû diçî ez ji wê de têm. He. Navê bavê wê Mîro ye. Mîro? Herê herê Mîro çiya ye qereş daxê. Navê diya wê jî Bermal e. Lê çira çiya qereş daxê? Nizanim dema Nazê behsa wî dike mirov bi taya mirinê dikeve. Kî zane hespek nave hêtek wî ha. Allah Allah. Ê mala we li ku ye? Va li vir e li vir li vê avahiyê qata hefta. Ê tu Mîro nas dikî? Na ji ku ku çavê min lê bikeve wê ziravê min biqete. Allah Allah. Tu Nazê ji zû ve nas dikî? Erê, ev pêş şeş sal. Ê ji ku nas dikî? Me koma govendê de dît. Min wisa jê hez kir ji bo xatirê wê ey çûm ketim wê komê. De bifikre ha min di daweta diya xwe de jî nelîstiye. Allah Allah. Lê ez ji bo xatirê wê çûm. He. Ê ew dizane ku dilê te ketî? Erê, va saleke min jê re gotî. Saleke jê re gotî. He. 500 sala tu wê nas dikî navbera de yek, du, sê, çar, pênc, 500. Ê te çima berê jê re negotî? Wey maşallah, wey maşallah apo stara Xwedê li ser te bê ya matematika te çiqas saxlem e ya. Jî henekê xwe matematika me dikî. Ma min ê çi bigota hê mekteb xilas nekiribû. Ha min fêm kir, min fêm kir he. A niha ew jî bersiva hezkirina te nade ha? Na na ew jî pir ji min hez dike. Ê? Tenê bavê wê naxwaze qîza xwe bide min. Bavê wê te nas dike? Na ji ku? Tu ji ku zanî ku naxwaze bide te? Ji bo wê ez yekê zanebûn hewce nake apo. Kî dixwaze qîza xwe bide yekê mîna min? Ma çima tu çi ku? Çi me? Ji gura birçîtir im, ji mala tezîtir im. Ê dê û bavê min jî tune bişînim xwezgîniyê. Na her kes dixwaze qîza xwe bide yekî dewlemend. Ya fam nakim çi xirabî heye di vir de? Xirabî tune lê em hêsînê xwe lê çi bikine? Heqê me tune em jî bextewar bin. Ya kesî ew heq ji we nestandiye. Ê ew Mîro Efendî çi karî dike? Ez çi zanim kî zanê mafyekî dere anî. Ne mafye ye, ew fabrîka sola bi perê teqewta bavê xwe vekiriye. Elbet perê teqewta bavê xwe venekiriye can. Lê ez jî vê dibêjim. Çi, tu esûdiyê dikî? Na, hinê pere dîtiye êdî xwedayê xwe jî nas nake. Çima ba rast nabêjim? Ez wî camêrê nas nakim, belkî jî wisa ye. Lê ez gelek mirovan nas dikim, dema dewlemend dibin tên guhertin. Lê dîsa jî ew naye wê maneyê ku tu bele sebeb derheqê wî camêrê de tişta bibêjî, ji ber wê jî ez çiqa heq bidim te jî tu ne rast î. Ê çima ez ne rast im hele bêje. Ê çimkî te ew camêra di xewnê şeva de jî nedîtiye. Te xwe bi xwe li vê dere mehkema xwe çêkiriye û tu wî darizînî. Ê te wela witan qardeşim. Na apo, ez tu car naxwazim bêhurmet kim. Çiqas nebe û bavê Nazê we pir qedrê wî jî digirim. Hêrsa min ji qedera min radibe. Çima ez sêwî mezin bûme, çima niha ji bo vê qederê nikarim ber sîrî hezkiriya xwe re derbas bim. Ma ev e her rastî apo. Ah rastî, kurê min a her kes pê rastiya xwe digere. Ev pergal wiha hatiye û wê wiha jî biçe. Çi dibe bila be ez paş gav paşta gav nabêjim. Ger hewce bike ji bo xatirê Nazê ez ê pergala dinê biguherînim. He, ew mîro xwe zehf qure bike ez ê bi naza xwe bigirim û birevînim. Got xort heta bi xwe nehesin mîna varika dimeşin. Ma ji xeynî revandinê rêyek tund tune? Nizanim. Dibe ku hebe jî apo. Digerim nagerim rêke din nabî. Lê eger Nazê nexwaze bi te re bireve? Çawa nexwaze? Wisa nexwaze qedrê dê û bavê xwe bişkîne. Tê wê çaxe çi bikî? Hadi bak. Ê wê gavê nizanim. Lê çawa ye? Apo, tu di şûna min de bûye tê çi bikira? Min ê jî bi revando. Çawa? Lê eger bavê wê ne mafya bûya? Eger bavê wê ne mafya bûya qurbana tirsê bim. Tu zanî kêmasiya te di ku de ye? Di ku de ye apo? Tu xwe bi xwe nebiharî. Apo niha tiştekî min tune dê û bavê min ji min re nehiştin pê re negihandin. Ez ê çawa dest vala herim cem wî ez ê çi bêjim e? Tu zanî çima ez tirsim wê keça xwe nedim? Çira? 100% ew ê bêje ku ez dawa fabrîqa wî dikim ne ku behsa qîza wî. Lê sed salê jî bimîne ji min re ne lazim e fabrîqa wî. Ew li ber min bikeve ji nêzîkê wê fabrîqê nabe. Çira? Çira? Çimkî keda xelkê ji min re lazim nîne. Keda mûyê ji min re jî zarê min re jî şînîtir be. Ez dixwazim bim zavî ne korî wî. Ez ne çeqel im herim xwe bi hestiya we şa bikim û mijûl bim. Aa, min fêm kir, min fêm kir. Tu teyrê bazî dixwazî her tim li pey goştê ter û teze bibezî, ha? Aa, saeta te xweş bû ez bi xwe dixwazim bim nêçîrvanê wî goştî ne ku herim ser bera te xelkê rûnî. Ê îcar? Çi îcar? Nêçîrvaniya te qe pêş de diçe? Erê, erê, diçe, diçe, piskirêka me di wir de nîne. Ê li ku de ye? Hetanî ev pişta xwe rast kim, hetanî ji xwe re hebûnê kom bikim, hetanî ku bi rehetî karibim herim cem mîro axa pê re biaxivim. Ê hetanî wê çaxê wê nazan bide mê. Wê çaxê jî ne mane hebûna min dimîne ne jî çûyîna cem Mîro Efendî. He apo, ez rast nabêjim he te got çi? Ez ji te re dibêjim bi kurt û kurmancî lazim e tê herî bi wî camêrê re bipeyivî. Ê wê min bikuje. Ê ne gava di te bi xwe dixwest xwe bikuşta. Çi ferq dike ha wî tu kuşt ha te bi xwe xwe kuşt he? Han tu tirsiyayî? Na na ji gefî natirsim. Tirsa me ew e ku nazê nede min. Ya eger nexwaze ew, tu biçî jî nade, neçî jî nade. Paşê jî biçûk bi gotina mezina bikim, bêçiya wan li kevira jî nakeve. Apo bi şeref tu rast dibêjî. Ha eger ez rast dibêjim, rabe here mal, were ser hişê xwe. Weke camêran here mala wî mêrkî. Qe nabe tu yê her tiştî bi çavê xwe bibînî û guhê xwe bibîsî wî. Wey mala te ava apo. Berî te min nizanbû ez çi bikim. Ne hêja ye. Bimîne di xweşiyê de. Bawer ke ez te nas nakim lê dixwazim tenê bila riya te rast bibe. Ez jî ji te re bi dil û can silametiyê dixwazim. De bi xatirê te apo. Te here ji te re oxir be. He apo bibore. Bibore apo. Apo deqekê ez ez çawa bêjim. Heke her tişt baş derbas bû. Heke bavê Nazê razîbûna xwe da. Ez bi dil û can dixwazim tu daweta min de hazir bî. Na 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 taqî maqî zêr mêr hewce nake ez zanim zêr pir wiha bûye. Tenê dixwazim wek mêvanekî herî ezîz tu daweta min de cihê xwe gihîşte rica dikim. Tamam tamam ber xwe nekeve ez ê. Tu rast vê min naxapînî ne wisa? Ya ez ê werim wî rast. Ê ka wî gavê nimra telefona xwe bide min ku ez telefonî te kim. Na na ez ê bi xwe bêm pey te. Tamam hewce nake. Eger bavê Nazê razî bû wê teqez haya min jê bibe. Ez ê werim. Sos. Va. Ê wê gavê bi xatirê te. Apo ji bîr neke ha bêyî te ez dest bi dawetê nakim ha. De bimîne di xweşiyê de bi xatirê te. Niha skêça me ye dorê de adaptasyoneke, adaptasyoneke bi navê mamoste. Niha mamostekî me yê taybet heye. Berê mamostê taybet em bêjin tenê bi perwerdê re eleqeder nedibûn. Bi hemû têkiliyê zarokan re eleqeder dibûn. Me jî ev mijar girtiye dest. Niha malbateke me dewlemend heye ji bo zarokê xwe mamostekê girtine. Ka em bala xwe bidinê hela çi serê mamostê me de tê. Belê hûn û mamoste dema xweş be. Avşîn! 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 Kerem ke xanima, kerem ke. Ka serê xwe rake. Ez çavê te bibînim. Gava ez bi te re axivim ez dixwazim çavê te bibînim. Ser çava ez benê. Baş e. Dersa zarokan ya Fransî çawa diçe? Ez benê zarok gelekî jîr in. Jîr in e? Baş e. Lê dersa matematîkê çawa diçe? Ez bawer im zû fam dikim. Belê xanima min, bi taybetî jî ronî. Bêguman. Ez jî di dersa matematîkê de pir serkeftî bûm. Xuya ye li min çûye. Tu dibêjî? Belê xanima min. Serê xwe rek. Ha, ewsa. Ji mirovan fedî neke keça min. Li nava çavê wan binêre. Heke tu xwe piçûk bibînî, wê mirov jî te piçûk bibînin. Veya ji bîr neke. Baş e? Baş e xanima min. Tu keçikekî bêdeng î ne wisa? Xanima min ez. Ah, min êdî her çi be. Em hesaba xwe binêrin. Belê. Te heta niha qet ji min pere nexwest lê ez bawer im pêdiviya te pê heye. Min ê mehê 300 hezar bida te ne wisa? Na xanima min 400 hezar. Na na 300. Vaya min li vir nivîsiye. Ez her tim 300 hezarê didim mamosteyên ku tên li cem min dixebitin. Kê ji te re got 400? Te ji min re got xanima min ez li ser pere bi tu kesî re ez naxivîme. Ma tiştek wisa çêdibe? Xuya ye ku dema min ji te re gotiye 300 te 400 fam kiriye. Li şûna ku te li erdê dinêrt te li nava çavê min binêrt te wê şaşiyek wiha çênedibû. Niha çavê xwe ji min nerevine. Ez ê yeko yeko ji te re bibêjim. Mehê 300 hezar. Baş e? Ê tu wisa dibêjî bila wisa be xanima min. Baş e. Me li hev kir, mehê 300 hezar. Belê. Ev du meh e ku tu li vê derê dixebitî ne wisa? Du meh û pênc roj. Ev ji ku derket? Tevî hev bû du meh. Vaye li vir nivîsiye. Te ji wek min li defterekî binivîsiye wê şaşiyek wiha derneketa. Dê me mehê 300 du meh jî dike 600 hezar. Baş e? Baş e xanimam, tu sax bî xanimam. Ka em van neh yekşema jî jê bikujin? Ma ne min ji te re gotibû ez ji bo rojên yekşemê pere nadim te. Na xanima min te negotibû. Ka ez çavê te bibînim. Çav çav. Belê em axivî bûn. Min hewce nedît ku ez viya binivîsînim ji ber ku em ez her tim rojên yekşemê ji hesab dikujim. Niha nayê bîra te ku min ji te re gotibû. Na xanima min nayê bîra min. Baş bifikire. Na nayê bîra min. Xwedê dizane vê gavê hişt te li ku bû. Niha çavê xwe ji min nerevîne. Nava çavê min bine û bibêje. Niha hat bîra te yan na? Belê xanima min. Te çi got Avşîn? Min nebihîst. Belê hat bîra min. Min dizanî ku wê bê bîra te. Belê. Niha jî em van her sên rojên betlaneyê jî bikujin. Xanima min du roj. Îd û sersal. Rojbûna te jî heye Avşîn. Tevî rojbûna te dike sê roj. Ez di rojbûna xwe de jî xebitîbûm. Te got ez xebitibûm. Ma çi hewce dikir? Mamosteyên ku tên li cem min dixebitin di rojbûnên xwe de naxebitin. Ez destûrê didim wan. Lê ez xebitîbûm xanima min. Eyvallah tu dizanî ji min pê neketiye belê me hem rewşa dabî li ber çavan derbas bikin. Eger ku tu bêjî ez gotina xwe nayim xarê em ê di rojan bihesibînin Avşîn. Lê ez xebitîbûm. Yanî tu dibêjî ez gotina xwe nayim xarê? Na xanima min tiştekî wisa negotiye na. Him. Vê demê em sê rojan dihesibînin. Ew jî tê wê wateyê ku ez ê ji meaşê te 30,000 bikujim. Baş e? Baş e xanim, sax be. Morî çar rojan nexweş ketibû û ders nehatibû kirin, Avşîn. Lê min ders da Ronî. Rast e, lê belê ez ji bo çi pere didim te? Ji bo ku tu dersê bide di zarokan, ne wisa? Karê ku tu nîvcoyê bikî ez ê tam hesab bikim. Na xanima min. Vê demê ez çar roj dijî ji hesaba de dikujim. Û sê rojan diranê te êşiyabû. Mêrê min ji bo piştî nîvroyan destûr daye te. Piştî saet çara, heta saet çara ez xebitîm xanima min. Min li vir nivîsiye ku tu piştî nîvroyan nexebitiyî. Em navbera saet yek û duduyê xwarin dixwin, ne di saet çara de. Erê lê ez. Ez ê sê roj dijî ji hesaba te bikujim. Bi vê awayî ji meaşê te yê du mehan dimîne tam 410,000. Te fam kir? Belê xanima. Belê. Wekî din, çarê mehê te fîncanekî qehwe û binîkayê şikandibû. Na xanima min tenê binîkayê şikest. Ma ez ê çi bi fîncana ku binîkayê şikestî bikim? Ka ji min re bêj. Ez li vir 60,000 dinivîsînim. Ew zêdetir jî dike lê ez naxwazim zêde ser bisekînim. Tu sax bî xanima. Belê. Nehê mehê morî hilkişabû ser darê û fistanê xwe qetandibû. Min ew qas jê re got ku neçe serê darê. Lê bûya te nekir ne wisa? 110,000. Çardê mehê solên ronê hatibû dizîn. Xanima min yê ku dizî xizmetkara we bû. Ma ma te ew qewirand ji xwe. Lê belê ji bo ku çavê te li ser xizmetkaran be ez pere didim te Avşîn. Hê roja ewil min ji te re gotibû. Ez bawer im te guhdariya min nekiriye. Te guhdariya min dikir yan te bi ser guhê xwe re davêt? Belê xanima min. Yanî te bi ser guhê xwe re davêt? Na xanima min, min we guhdar dikir. Him. Aferin. Yanî em ê not hezarê du jî ji hesaba te bikujin. Wî! Hindik mabû ku min viya ji bîr bikira. Avşîn, şanzdeh mehê min 10,000 daye te. Na xanima min te nedaye min. Vaye min li vir nivîsiye. Eger ku min nedabiye te min ê çima tiştek wisa binivîsiya? Nizanim xanima min. Ew bersîv têr nake. Heke bi rastî jî min 10,000 nedabiya te, min ê çima tiştek wisa binivîsiya? He? Te çi got? Tu bêdeng mayî nexwe min daye te. Tu wisa dibêjî bila wisa ye. Helbet wisa ye. Min ji bo ku em hesaba xwe bizanibin gazî te kir. Ji 410 270 derkeve dimîne 140,000. Baş e? Baş e xanima. Wî çi bû? Tu digirî? Çi bû keça min ka ji min re bêje? Dema ez te wisa dibînim dilê min bi te dişewite ez nikarim xwe ragirim. Ji we. Wexta ku ez hatime heta niha tenê kesekî pere daye min. Ew jî mêrê we di rojbûna min de 3000 dabû min. Çi? 3000? Lê binêre. Binêre min defter jî nenivîsiye na tiştek wisa min nenivîsiye. Haya min ji viya tune bû. Baş e ku te ji min re got. 3000 ne wisa? Ez dinivîsim. Hin caran ez hesaba xwe wisa sist dikim loma jî ez her tim zirarê dikim. Ji 140 sih bikujim dimîne 110000. Belê, tu dixwazî hesab kontrol bikî? Na xanima min hewce nake na. Baş e. Wê demê me li hev kir. Delala min. Kerem ke. Meaşê te yê du mehan. 110000. Dijmêre. Ma çi hewce dike? Bêjmêre bila gunehî te nekeve stoyê min. Na xanima. Min got bêjmêre! Ser çava ez bin. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Xanima min vê derê 100 hezar heye. Te şaş nejmartibe. Ka li erdê binêr belkî ketibe erdê. Na xanima min ez baş pê bawer im ku neket erdê. Tu dibînî ne li ser masaya min e jî. Ka li erdê binêre. Belkî ketibe erdê. Min 110000 da te. Yekin bike te li erdê xist. Xem nake xanima min 100 hezar jî besê min e. Baş e baş e wê sed hezarî bigire eger ku te li erdê nedît meşiya meha pêşiya me em ê çareyekê bibînin. Gelek spas xanima min. Tu sax bî xanima min. Tu gelek baş î xanima min. Avşîn. Kerem kes benî. Ka wer wer. Wer wer. Te çima spasiya min kir? Ji bo pere ez benî. Te got ji bo pere? Berxa min ma te nedît min çi anî serî te? Min te xapand, min derew li te kirin. Ka li vê defterê binêre. Ew tiştê ku min ji te re got li vê defterê dinivîse bilek. Heme min ji xwe ber xwe de avêtin. Ji dewla 800 hezarî min 100 hezar da te. Ew tiştê ku min kirî çi ye tu dizanî dizî ye dizî. Bi ser de ji tu radibî spasiya xwe min dikî. Çima? Li malên din ku ez dixebitim tu tiştekî nedidan min. Xuya ya hinekan ji min zêdetir te xapandine. Min henekek biçûk te kir. Ji bo ku tu hej xwe hebî min xwest ez dersekî tûj bidim te. Tu gelekî safî, tu mirovan pir zû bawer dikî. Êdî dinyayê nas bike. Ez ê niha meaşê te yê du mehan yanî 800 hezarî te bidim te baş e? Yê ku mayî di nav vê zarfê de ye. Kerem bike. Kerem bike. Kerem bike Avşîn. Tu çawa bixwazî bî xanima min. Belê. Avşîn! Kerem bike ez benî. Ma ev qasî tirsonekî jî dibe. Tu çima mafê xwe xwedî dernakevî? Tu çima dev ji keda xwe berdî? Tu çima serî li hember vê neheqî ranakî? Min bibexşine ji ber ku ez bi vê avayî bi te re eşkere eşkere diaxivim lê gelo mumkün e ku mirov ev qasî saf be? Belê xanima mumkün e. Belê em vê hefteyê car din hatin skêça xwe ya dawiyê. Skêça me ya dawiyê hûn zanin ji xwe berî ye. Niha ji xwe beriya me ya vê hefteyê dengbêj e. Berê jî em dengbêj lîstibûn. Niha em car din dixwazin biceribînin. Ji bo dengbêjiyê ez dixwazim gazî sê hevalê xwe bikim. Bila Kemal werê, bila Ferhat werê û bila Elvan werê. Ka were Oo! Kemal wa tu tu bi hazirî hatî ya te zanibû? Ya çi bikim te em kirin dengbêj ji xwe her tim dengbêj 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 min ji xwe hazir kir hatim. Te zanibû ji xwe beriya dengbêjê ye. Çi bikim min Ka rûnî rûnî hele rûnî rûnî. Rûnî be. Wey nola ku haya we jê hebê hûn ji bo dengbêjiyê li vir in. Kerem kin. Em ji niha ji bo ji xwe beriya dengbêj li vir in. Seyda ez karim te bigirim wir. Ha tamam. Ez carna Min niyet kirî carna ez ê ji bikevim navberê. Ev bila viya ji min re bimînê. Me got merheba. Merheba. Me got merheba ji we. Merheba. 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 Te jî got merheba. Me got merheba. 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 Belê niha wek min got em ji bo jixweberiya dengbêjiyê li vê derê ne. Lê ji bo ku em em ê niha bi dengbêjî kilamekê ava bikin. Ji xweberî ha tiştek tune ye em ê li vê dera niha kilamekê çêbikin. Baş e. Baş e. Ji bo ku em vê kilama xwe pêş de bibin ya jî em bêjin ji bo ku biherikê divê em çend peyva bigirin. Çend peyvê çawa mesela bûyera xwezayê em bigirin. Pêşniyarek bikim, tsunami. Tsunami. Erê. Wekî din bedo tiştek hişê te de heye bûyerek xwezayî. Erdhej. Erdhej, na de erdhej. Wekî din Lehî dibe. Lehî. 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 Ya edin bila hele tsunami bê. Tsunami. Erê. Ji ber ku virat pir tê. Vê erê. Vê erdnîgariya me tune hele tsunami tiştekî tiştekî ça derkeve ez meraq dikim. Me bûyera me ya xwezarî xwezayî tsunami ye. Niha dibê em alavekê jî bigirin alavek. Tiştek heye di hişê we de alavek. Alav Seyda? Yani jet ski tê bîra min pir absürd ne? Jet ski. Na em jet ski wek wesayît em dikarin bi kar bînin. Erê, erê dibe alav. Ya alav tiştekî din wek te vir dibe, bivir dibe, nizam tişt miştê wisa dibe. Levye dibe. He? Levye. Levye. Levye her kes dizane levye. Levye. Levye dibe. Hesinekî wisa Erê, erê. dayîne. Levye. Nas Wekî din, wekî din tiştekî din, tiştekî din. Bazuka. Bazuka. Ez dibêm bila tevşo bê. Tevşo. Tevşo hûn zanin çi ye? Tevşo çawa nizanin? He, bila tevşo. Ez nizanim bêje çi ye belkî hinek Tev, tevşo, wisa mirov pê texto, dora, dar û bera çê dike wisa. Baş, erê, erê. Niha bûyera xwezayî tsunamî Û alevek me jî tevşo. Tevşo. Niha ji me re wesayîtek lazim e. Wesayît. E, wesayît. Wesayît. Erê. Wesayît tunin ku li van deran qe wesayît. Çawa tunin? Wek te got em jet ski bi kar bînin. Jet ski. Erê, jet ski. Ew jî li welatê me. Ew jî tune ye. Tsunami jî tune ye, ew jî tune ye. Xwe em çi bikin? Yani em jî bila ew jî ser tsunami hele here em binêrin çawa dibe. Jet ski. Baş e? Niha jî qehremanekî xayalî ji me re lazim e. Evdirehmanê Dêrikî. Evdirehmanê Dêrikî. Yan ew tiştekî dibe ku Evdirehmanê Dêrikî yekî wisa hebe ama tiştekî wisa ji bo ku strana me jî wisa hinkî ew bê komedya wî jî derkeve holê wisa tiştekî komîk bê ew ê çêtir be li gor min. Tu bibîn tu pêşkêşvanî ya em hatine vira dengbêjiyê dikin wow. Ez ê jî dengbêjiyê bikim ma wî. Richard Richard be navê. Bila. Şeref nayê bîra min tiştekî. Evdirehmanê Simbêlboq. Evdirehmanê Simbêlboq. Bila Evdirehmanê Simbêlboq bê. Cemîlê Tayfûr bî. Cemîlê çi bû? Cemîlê Tayfûr. Tayfûr. Tayfûr te wek îngilîzî bi dav kir wisa lêv kir wisa. Cemîlê Tayfûr. Cemîlê Tayfûr. Cemîlê birîndar bê bila. Cemîlê birîndar. Dibe? Li gor xwe êdî çê bike. Yanê rûyê wî birîn hene. Erê erê yanê Gelek bûyeran da xilas kir. Dilbirîn e li wisa bifikire. Cemîlê Cemîlê birîndar. Cemîlê birîndar em bîr nekin. Cemîlê Baş e birîndar. tamam. Me Cemîlê birîndar girt hela em binêrin wê çawa dibe. Ha carek tu bi nav bikin bîr nekin. Ez nav dikim. Niha wesayîtek me heye jet ski. Niha bûyerek me ya xwezayî heye tsunamî û alevekî me heye tevşo û qehremanê me yê heyalî jî Cemîlê birîndar. Baş e em dest pê bikin. Ê wê gavê hûn amade be em dest pê dikin. Yek, di do, sisê, destpêk Ferat. Hila sere be sibe tsunami rabû hemû erdanî ber xwe. Kemal. Eman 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 Min got eman eman serê sibê dibêjim eman nîvro dibêjim eman wexta raketinê dibêjim eman lê nikarim çavê xwe bigirim çima eman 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 tu nabêjî ku tu tsunamî Elvan! Ji ber ku wexta ku çavê xwe digirim tu tsunamê tê ber çavê min. Nîvê şevê bû tsunamî rabû hat heta ber deriyê mala me. Ez min herî tsunamî li mala me diqelibe. Min got kura la here tu wî tevşoyê ji bavê xwe re bîne. Min niyet kir ez herim dar û bera bîne. Min got ez pêşiya tsunamiyê bigire. Bedo. Hanê min gaze pêşiya tsunamiye bigre. Min te şo da destê xwe min her derê kêla û kola. Ew min rêk li ber tsunamiye vekir. Min cav çêya di nav dewletên ecnebiya min got were. Me got wesayîtekê ji min re bişînin em ji xwe ji vê tsunamiyê xilas bikin vaji karê tefşiyan min e bavê min o me dî li ecnebiyan bi sê tiran û sê kamyonan sê girêdêran û de û 5 heb jî keştiyan jet ski Ji min re jet ski anîn ez lê siwar bûm û ketim nav avê ketim nav Tsunamî min dît nav avê de ew birîndar navê wî çi bû? Cemîlê birîndar. Cemîlê birîndar nav avê de diçe û tê diçe û tê. Carekî de. Hala Cemîlê birîndar di nav ava tsunamiyê de dihat û diçû digot lo lo la wa wa re we we. Bi denga gazî dikir Min da bi sê denga gazî dikira digot kurala Tsunamî li gundê me qelibiyetiye xebere bişîne ji gundiya re gundiye jor bera werin. Were ne pêşiya tsunamiyê bigirin heyra qurba dibêje wele jesikiyek li ser tsunamayê hatiye. Hela delalê mala bavê min dibêjin çîkê Cemîlê, Cemîlê birîndar li ser we hatiye li êlima me ye Kemal. Dema ku gundî û cîranin û xeber biçînin hemû dinyayê re bibêjin tsunamî der û gund û bajar û welatê me serokê kiriye. Kes nikare li pêşiya vê tsunamiyê bigire. Wisa vala digere jet ski. Elvan. Min got ez vê Cemîlê birîndar bibim mala xwe. Îca min nizanibû bi çi awayê bibim. Carekî da tewşo hat bîra min. Min tewşo girt dest xwe min got ez tsunamî jêkin bi ortê de. Tsunamî çû aliyekî, Cemîl çû aliyekî. Subhanallah. Min bera tsunamî da heya mala xwe. Ferhat. Berê tsunamiyê da mala xwe Cemîl bi sê denga gazî dikir digot lala û ez birîndar im. Ew ê tevşî bigiheyne me ez ji xwe re derekê bibînim ez ji nava vê tsunamiyê derbikevim. Aman aman. Wele rewşa me ne baş e heyra dibe tu zinamêkî bi ber me tê Kurala me çawa xwe jê xelas bikin? Min dî ji nav gundiya Cemîle birîndar derkete. Got heyran ev karê min e hûn ji min re tev şoweyne. Bila tsunamî bibîne we çawa pêşiya wî tê birandin. Kerem ke. Ew Cemîl ji mala me derket çû. Ew tewşo jî ê min bû min da destê Cemîl. Ev deng jî ne li gorê min e nikarim stran bêjim. Wela tu rebenê. Ez rebenê, ez rebenê. Kemal. Ne li vir e, ne li wê ye, ne li vir e, ne li wê ye, çare li Cemîlê birîndar e û diçûne li welatê dûr li çarê digerin. Hema di yek carekê de Cemîlê birîndar li jet skiyê siwar bû û pêşiya tsunamiyê girt û tevşê xwe li vir xist, li wê xist, li wê xist û pêşiya tsunamiyê girt û got, Berdin! Berdin! Pêşî sikinandin da û got, De were, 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 were! Di vir de tsunamî çû, vir de tsunamî çû, ser de tsunamî çû. Pêşiya tsunamiyê girt û. Got Cemîlo, Cemîlo qehremanê me û Cemîlo, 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 Cemîlo qehreman o. Berat. Cemîlo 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 Ê navê Cemîlê birîndar li her çar aliyê dinyayê belav û gola wev Celmîlê birîndar kiye bera tsunamî daye Ê Cemîlo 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 Navê Cemîlê birîndar guherî Piştre bû navê Cemîlê tsunamî Bi navdar bû bi viya wayê Cemîlo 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 Erê min got saeta we xweş e em vê hefte jî hatin dawiya bernama xwe. Hetanî hefteyek di bimînin di xweşiyê de ya. Xweşiyê de xweşiyê de xweşiyê de Ev xatirê we xatirê we. Hey, ka ka hevalê din hûn jî were were. Hem li gund û bajarana ew dîwana henekana Hem li gund û bajarana.